Pêşangeha me heşt roj e berdewam bike. Di hundirê van heşt roja de wê îmzekirina pirtûka ji nivîskaran re ê ku pirtûkên wan a îsal hatin çapkirin bi tescîa zarokê ê dibistana bi pirtûk musabeqat ji bo wan hene û tescîa tilabê camiata yê wê pirtûk ew jî musabeqat ya jî tekrîm ji wan bê kirin.